Bînerên hêja niha di Sûrî de her kes ji hêla xwe ve derdikeve û gefan dixwe. Yanî wekî ku bûye her kes rêveber û fermandareke di vî welatî de û gefan li aliyên din ên Sûrî dixwe. Ê dawiyê kî bû dibe ne li ser yanî ne li ser bala we be û divê kes pê nefikire jî ji ber ku ne karî wî ye. Hesen Şera bavê serokê veguhêz Ehmed Şera li ser rûpela xwe gefek li dijî hemû aliyan xwariye. Dibêje ku ê ku li serê xwe siwarê û biryarên dewletê wekî ku ew bi nav dike bi cî neyne wê bi zorê bi cî bîne wê serê wan bişkê. Yanî bi vî zimanî behsa aliyên din ên Sûrî dike. Bêtirî xwe berê xwe dike berê xwe de Swêda Bakur û Rojhilatî Sûrî dibêje ev her du dever di xewnan de ne. Yanî bi tu awayî projeyên wan bi cî nayê û ew ê wan bikin ibret ji kesên din re eger ku bi rastî jî bixwazin projeyên cudayî dewletê bi cî bînin. Yanî niha pêdiviya bersivdanê ji bo vî kesî dibe tune be ji ber ku erkekî fermî destî wî tune lê pirs derdikeve ortê. Gelo Ehmed Şera rola wî çi ye eger ku her kes diçe û gefan li pêkhate û deverên din ên Sûrî dixwe û bi vî awayî yanî li şûna çareseriyê pirsgirêkan di vê derê de kûrtir dike, zimanê gefê li dijî vê herêmê tê bikaranîn. Li ser rûpela xwe nivîsandiye pir bi zimanekî hişk behsa van deveran kiriye bi taybet Hêzên Sûriya Demokratîk û Swêda ku ew dibêjin gerek Sûriyeke nenavendî çêbibe. Hesen Şera Wekî ku me got bavê Ehmed Şera dibîne ku ev projeyên parçekirinê ne û dîsa dîsa ew tawanbariyên rejîma Be'es li ser van deveran dubare dike.